Wek em dibînin Remezan e û em jî demdikat kelênin û eyd nêzîk bûye û înşallah her eydeke werê bi keyf û xweşî derbas bê û eyda werê înşallah em Rojava bin û em eyda miletê Kurd hemûyî pîroz dikin bi înşallah bi xêr û xweşî derbas bê ser miletê Kurd û em eyda leşkerê roj yê sengerê şer de jî em pîroz dikin. Bi rastî em nêzîkî cejna Remezanê bûne, xelkê me hazirî xwe ji cejna Remezanê dike, tên xiradên eydê dikin. Em gelek kêfxweş bûn ku ev cejna me li welatê me bena, li Kurdistana me ya Sûrî bena ku em nav xelkê xwe de her kesekê ji me her malbatek dilê êşî cem heye ekî em nemazanin em eydê xwe bi hevdû re bikin. Malek jê li Elmanyayê, malek jê li Tirkiyeyê, yek jê li Kurdistanê, yek jê li Rojavayê. Em hemû weke em bela bûne, em ji hev ketine, em bi hêvî ne ku ino sala werê em hemû bi hevdû re cejna xwe li welatê xwe li Kurdistana Rojava bikin û em spasiya Asayîşa Kampa Gewrgoşê dikin ku amade ye di nav xelkê kampê de berevanî û di ber xelkê kampê de dike û heta niha li vir amadeyiya ji bo eman û silametiya xelkê kampê dike.